24 Bara ronahiyê. Xwedaya min şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Barek ku meşandiye xarê û kiriye erk. Me li evê de eşkereyên zelal şandine. Belke li ber hindê bête bîra te. 100 cara li jina zinakar bidin û 100 cara li mêrê zinaker bidin. Nehêlin ku dilovanî bo wan ve li bicih înana dînê Xwedê paşve ragirît. Eger hûn bawerî bi Xwedê û roja dawiyê dikin, bihêlin bila komek bawermend gewahê sizaya ewan bin. Mêrê zinaker jiyana hevpar pêk nayînît xêncî digel jinek zinaker yan jî evên ku hewala bo wî peyda dikin û jina zinaker jiyana hevpar pêk nayînît xêncî digel mêrê zinaker yan jî evên ku hewala bo wî peyda dikin û ew e li bawermenda qedexe ye. Evên ku jinên dawênpak tawanbar dikin û paşê çar gewaha nayînin. Paşê 80 cara li wan bidin û çi cara gewahiya wan nepejirînin. Ew li wan in ku bi pêdagirî serkêş in. Xêncî evên ku paşê peşîmaniya xwe radigihînin û serast kariyê dikin. Paşê bi rastî Xwedê lêbihûr e û rehmê didet. Evên ku. Hevjînên xwe gunehbar dizanin, lê ewan xêncî xwe ji bo wan çi gewah nînin. Paşê gewahiya her yek li wan çar gewahî ne li ser Xwedê ku ew mêre li rast bêjaye û cara pêncê nerêniya Xwedê li ser wî bît eger ew mêr li direvîna ye. Lê ew dê pêşgiriya sizayê li vê jinê biket eger ew gewahiyê bidet. Çar gewahî bi Xwedê ku bêguman ew mêr li direvîna ye û cara pêncê kerbê Xwedê li ser vê jinê bît. Eger ew mêr li rast bêjaye. Eger li ber qenciya Xwedê bo ser ve neba û rehma wî. Eger wisa neba ku Xwedê peşîmaniyê dipejirînît û biryarê didet. Bi rastî evên ku direv înan komek li nav ve dabûn. Hizir nekin ku ev bo we nebaş bû. Belê ew bo we baş bû û bo her kesê li nav ewan de dê ev hebît ewa ku li gunehê dest xwe êxistiye û evê ku li nav ewan de pişka zêde dest xwe êxist, ew dê sizayeke gelek mezin hebît. Çima dema vebihîst jinên bawermend û mêrên bawermend hizra bêhtir bi xwe nekirin û negotin ku ew e bi aşkera direve û çima ewan çar gewah bo neînan dema ew gewaha nayînin paşê ew in ku li bal Xwedê direvînin. Eger li ber qenciya Xwedê li ser we neba û rehma Xwedê li ev dinyayê û dawiyê de bêguman ber xatira ewa ku ve bêhiş lezgînî tê de kir dê sizayek gelek mezin li ve daba. Dema ku we bi zimanê xwe ew tiştên ku we çi zanist li ser de nebûn hilgirtin û we bi devê xwe got, we hizir dikir ku ev girîng nîne. Dema ku li bal Xwedê ew gelek mezin e. Dema ku we bihîst çima we negot, Ew bo me nîne ku li ser ew ê bipeyivin. Paye bilindî bo te bît. Ev e buxtanek gelek mezin e. Xwedê agahdariyê dide te ve ku çi carê nezewirne mînakên wisa eger hûn bawermend in. Xwedê eşkereyên xwe bo we zelal diket. Xwedê zanîn e, têgihiştin e. Bi rastî ew ên ku hez dikin bêrewiştî belav bîte nav ew ên ku bawer dikin de. Ewan li ev dinyayê de eşkenceyek bijan heye û li dawiyê de jî Xwedê dizanît û hûn nizanin. Eger li ber qenciya Xwedê li ser ve neba û rehma wî çimkî Xwedê dilovan e û rehmê didet. Hûn ku bawer dikin peyrevî li şûnpêyê şeytan nekin. Her kesê peyrevî li şûnpêyê şeytan biket, paşê bi rastî ew dê destûra bêrewiştî û kiryarên kirêt li we biket. Eger li ber. Qenciya Xwedê bo ser we neba û rehma Xwedê li nav we de kesê nedikarî çi cara pak bît, lê Xwedê pak diket her kesê ku ew dixwazît. Xwedê bihîstine, dîtine ewên ku li nav we de qencî li wan hatiye kirinê û ewên heyî nabît bersiva ne bidene xizma hejara ewên ku li rêya Xwedê de koç kirine. Bihêle bila ew lê xweş bin û lê bibihorin. Meger hûn hez nakin ku Xwedê li we xweş bît. Xwedê lêbihor e û rehmê didet. Bi rastî evên ku jinên bawermendê bi rûmet û bêagah tawanbar dikin li vê jiyanê de û dawiyê de jî ev hatine nerênî kirin û eşkenceyek bi jan çavnihêrê wan e. Di ew roja ku ziman, dest û pêyê wan dê sebaret bi ewa ku ewan kiriye dê li dijî ewan gewahiyê bidet. Di wê rojê de Xwedê dê deynê ku mafê wan e bi tewatî bidete wan û ew dê bizanin ku Xwedê li dadweriyê de bê kêmasî ye. Jinên nebaş bo mêrên nebaş in û mêrên nebaş bo jinên nebaş in. Jinên baş bo mêrên baş in û mêrên baş bo jinên baş in. Ew bê guneh in li ewa ku li dijî wan hatiye gotin. Ewan dê lêbihorîn û dabîn kirinek giranbuha hebît. Bawermendno, xêncî mala xwe neçine mala evên dîke ta ku we destûr nestandiye ku biçine jor de û silav û hal pirsiya evên jor de nekiriye. Ew e bêhtir e ji bo we, belke bête bîra we. Eger we kes li jor de peyda nekir, neçine jor de ta ku destûr bi we bête dan. Eger bêjine we herine derê, bes herine derê. Ew e ji bo we paktir e û Xwedê dizanît ku hûn çi dikin. Hûn nayêne tawanbar kirin eger hûn biçine ew mala de ku kes tê de najît û li ewan de dê ji bo we tenahî hebît. Xwedê dizanît ku hûn çi aşkera dikin û hûn çi diweşêrin. Bêje mêrên bawermend ku çavê xwe nevî bikin û dawêna xwe pak biparêzin. Ew e bo wan paktir e. Bi rastî Xwedê hajî heye ku ew çi dikin. Bêje jinên bawermend ku ew dibiya çavê xwe nevî bikin, dawêna xwe pak biparêzin û xemla xwe nederêxine derê xêncî ewa lê dîhar e, ew dibiya pê desmala serê xwe gerden û singê xwe bipeçêrin û ew nabît xemla xwe nîşan bidin xêncî bo mêrên xwe yan bavên xwe yan xezûrên xwe yan kurên xwe yan kurên mêrên xwe yan birayên xwe yan biraziyên xwe yan. Xwarziyên xwe yan jinên xezem yan evên ku bi destê rastê yê wan in yan jî ew mêrên ku xizmeta wan dikin û li wan narabît yan jî ew zarokên ku hêşta hişyarê rûtiya jina nebûne, ew nabît pêyê xwe biqutin ku xemla xwe ya veşartî bidene aşkera kirin. Bawermendino, hûn hemû bi peşîmanî bizivirine bo aliyê Xwedê, belke li ber hindê hûn bawermend bin. Bo evên bi tenê li nav xwe de jiyana hevpar pêk bînin û bo ew jin û mêrên kole ku li nav we de duristkar in, jiyana hevpar pêk bînin. Eger ew hejar in, Xwedê dê li qenciya xwe bide te wan. Xwedê bêpayan, berfereh û zana ye. Evên ku nikarin jiyana hevpar pêk bînin, bila dawêna xwe pak biparêzin ta ku Xwedê li qenciyên xwe hindî pêwîst bide te wan. Eger her yek li ev kesên ku hûn bi destê rastê Xwedanê wan in, daxwaza nivîsînê li ve bikin, paşê nivîsînê bidene wan. Eger hûn dizanin ku li wan de başî heye û li ew malê ku Xwedê daye we bidene wan û li têkoşîna xwe bo bidest xistina destkewta bo demek kurtê ev dinyayê zordestiyê li keçên xwe nekin ku xwe bifiroşin. Eger ew dixwazin pak dawên bimînin. Eger kesekî zor li wan kir, paşê Xwedê piştî zorkirin li wan lêbihore û rehmê didet. Bêguman me bo we eşkereyên zelal şandine xarê û mînakên ewên ku li pêş we de mirine û perwerde bo ewên ku hişyarê Xwedê ne. Xwedê ronahiya asmana û erdê ye. Mînaka ronahiya Xwedê mîna ciheke aram e ku çirayek tê de ye. Çira li nav şûşeyekê de ye. Şûşeya ku wek stêrkekê geş hilbûye li darzeytûnek pîroz ku ne li rojhilatê ye ne jî li rojava ye. Ewa ku rûnê vê hema hema ronahiyê didet tenanet eger agir jî neberbîtê. Ronahî li ser ronahiyê ye. Xwedê her kesê ku ew dixwazît bo ronahiya xwe rênivînî diket. Xwedê mînakên wisa bo mirova tînît. Xwedê zanista li ser hemû tişta heye. Xwedê destûr daye ku mal bêne bilindkirin û navê Xwedê tê de bête bîranîn û sibêde û êwara li wan de Xwedê payebilind bikin. Mêrên ku firotin û bazirganî hişê wan belav naket ku Xwedê bînine bîra xwe û nûbêja bikin ew xêra ku bo wan hatiye diyarkirin bidin. Ew li rojekê ditirsin ku çav û dilê wan dê tê de bizivirin ku Xwedê dê pêka baştirîn. Kiryarên wan dê padaşe bidete wan û Xwedê dê zêdetir li qenciyê xwe bidete wan. Xwedê bêpayan bo her kesê ku Xwedê dixwazît dabîn diket, lê kiryarên evên nebawer weke rewreweka di çolê de ne. Ew ê tênî hizir diket ku aw e, lê dema ku ew digehîte wê derê ew hîç tiştekî li wê derê peyda naket, lê ew Xwedê li pêşberî xwe peyda diket ku hesaba wî bi tewawî di detê de û Xwedê lezgîn e li hesab danê de yan jî weke tarîtiya di deryaya kûr de ku bi şîpel li ser şîpela hatiye peçawtin ku li ser wan de jî ewr hene. Tarîtiya hindeka li ser evên dîke ye. Dema yek destê xwe dirêj biket ew gelek bi dijwarî dikarît bibînît û evê ku Xwedê çi ronahî nedayê ewe çi ronahî nîne. Meger tu nabînî evên ku di asimana û erdê de ne. Xwedê payebilind dikin her wek balindeyên ku baskên xwe pan kirine, her yek li wan nûbêja xwe û payebilindkirina wî dizanin. Xwedê zanist heye ku ev çi dikin. Padişahiya asimana û erdê ya Xwedê ye û armanc bo bal Xwedê ye. Meger hûn nabînin ku Xwedê ewra dihajût? Paşê ewan tînîte bal hev û paşê ewan. Dihavêjîte ser hev de. Paşê hûn dibînin baran li nav ewan de diderkevît û Xwedê li asiman re çiyaya re dişîne ku tê de teyrok heye û pê wê li ewe didet ku ev dixwazît û wê de dibet li ew kesê ku ew dixwazît û ronahiya brûska wê hema hema dîtinê li çawa distînît. Xwedê şev û rojê diguherît. Bi rastî di evê de waneyek heye bo ewên ku dîtin hene û Xwedê hemû rehtiber li avê afirandine. Hindek li wan xwe li ser zikê xwe dixweşînin, hindek li wan ser du pêya rêve diçin û hindek jî li ser çara. Xwedê diafirînît her tiştê ku ew dixwazît. Bi rastî Xwedê desthilat li ser hemû tişta heye. Bêguman me eşkereyên zelal şandine. Xwedê her kesê ku ew dixwazît rênivîniyê rêyek rast diket. Ew dibêjin em bawerî bi Xwedê û peyamber dikin û em peyrevî dikin. Lê paşê komek li wan pişta xwe didenê. Ew bawermend nînin û dema ku ew bo bal Xwedê û peyamberê wî têne gazîkirin ku li navbera ewan de dadweriyê biket, dem û dest komek li wan pişta xwe didenê. Lê eger maf yê ewan e, ew dem û dest peyrevî dikin û tên. Meger li dilê ewan de nexweşiyek heye yan jî ewan guman heye yan jî ew ditirsîn ku Xwedê digel wan bêdad bît û peyamberê Xwedê jî. Belê, ev in ku nerastkar in. Dema ku bawermend têne gazîkirin bo bal Xwedê û peyamberê wî ku ev li navbera ewan de dadweriyê biket, ew tenê dibêjin: Em dibihên û em peyreviyê dikin. Ewane ew in ku dê behremend bin. Her kesê ku peyrevî li Xwedê û peyamberê Xwedê biket, li Xwedê bitirsît û hişyarê Xwedê bît, ew dê dest xwe bînît. Ew bi Xwedê sûnd dixwin, bi sûnda xwe ya herî bihêz ku eger te ferman li ewan kiriba, bêguman ew dê derketiban. Bêje sûnd nexwin, peyrevî hatiye dîtin. Bi rastî Xwedê haş ev ê heye ku hûn dikin. Bêje peyrevî li Xwedê bikin, peyrevî li peyamber bikin. Eger hûn pişta xwe bidinê, paşê li ser wî ye ewa ku li ser pişta wî ye û li ser ve ye ewa ku li ser pişta we ye. Eger hûn peyrevî li wî bikin, hûn dê bêne rênivînîkirin, lê li ser peyamber nîne. Xêncî ew ê ku bi zelalî peyamê bigihînît. Xwedê belîniyek daye ew ên ku li nav we de bawer dikin û karên durist dikin. Bêguman Xwedê dê wan li ser erdê bikete cêgir, her wek ku Xwedê ew ên pêş wan de hatî kirine cêgir û bêguman Xwedê dê bo wan dînê wan damezrînît ku Xwedê ji bo wan pejirandiye û bêguman paşê Xwedê dê tirsa wan veguherîte tenahiyê. Ew dê. Min biperestin û çi tişta nakene hewalê min. Lê her kesê ku piştî evê bawer neket, bes ew bi pêdagirî serkêş e. Nûbêjê bike, ew xêra ku bo te hatiye diyarkirin bide û peyrevî li peyamber bike. Belke li ber hindê rehim bi te bête dan. Hizir neke ku evên nebawer dê bikarin li ser erdê birevin. Dê penahgeha wan agir bît. Armanca wan çend kotî ye. Hûn ku bawer dikin, evên ku hûn bi destê rastê ve xwedanê wan in û her kesê ku hêşta pê negiheştiye sê cara di rojê de diviya daxwaza destûra vebikin pêş nûbêja sibê dema ku di germa nîvro de hûn cilê xwe li ber xwe derdixin û piştî nûbêja şevê ewane bo we sê demên nihênî ne. Di demên dîke de ne çi barê gunehê li ser we ye ne jî li ser ewan e. Çimkî hindek li we bi berdewamî li dora evên dîke digerên. Bi wî awayî Xwedê eşkereya zelal diket û Xwedê zanist heye ku biryarê bidet. Dema ku zarokên we digihine pêgihiştinê, ew dibiya daxwaza destûra we biket her wek evên pêş wan de kirine. Bi vî awayî Xwedê eşkereyên xwe bo we zelal diket. Xwedê zanista vê heye ku biryarê bidet çi guneh li jinên stewr nayête barkirin. Evên ku êdî hez nakin ku jiyana hevpar pêk bînin. Eger ew cilên xwe yên serve derêxin, bêyî ku xemla xwe nîşan bidin, lê ew bo wan bêhtir e ku bi ustîxwarî venekin, Xwedê bihîstine, dîtine. Bo goreya guneh lê nayêt, ne jî bo qopa guneh lê têt û ne jî bo nexweşa guneh lê têt, ne jî li ser ve çi hûn li malê xwe de xwarinê bixwin yan jî li mala bavê xwe yan jî mala dayika xwe yan jî mala birayê xwe yan jî mala xwişka xwe yan jî malê xalê xwe yan jî mala xaleta xwe yan jî mala mamê xwe yan jî mala meta xwe yan jî ew malên ku we kilîlê wan hene yan jî mala her yek li hevalên xwe hûn nayêne gunehbar kirin eger hûn digel komê yan jî bi tenê bixwin. Lê dema hûn diçine her malekê, silav û halê hevdu bi aştiyê bipirsin. Halpirsînek li bal Xwedê baş û pîroz. Ahan wiha Xwedê eşkereyên xwe bo we zelal diket belke li ber hindê hûn têbigehin. Tenê ew bawermend in ku bawerî bi Xwedê û peyamberê Xwedê dikin dema ku li ser mijarên giştî digel wî kom dibin, ew naçin ta ku ew daxwaza destûra wî nekin. Bi rastî ewên ku daxwaza destûra te dikin, ew in ku bawerî bi Xwedê û peyamberê wî dikin. Dema ew daxwaza destûra te dikin ku bigehne karûbarên xwe, destûrê bide her kesê tu dixwazî. û daxwaz li Xwedê bike ku li wan bibihûrît. Bi rastî Xwedê lêbihûr e û rehmê didet. Li nav xwe de gazî kirina peyamber wisa lê nekin weka hindek li we gazî evê dîke dikin. Bêguman Xwedê haj ewan heye ku li nav we de bi dizî ve diçin. Lewma evên ku li dijî biryara wî diçin bila hişyar bin. Neket ku ew bêne taqîkirin yan jî eşkenceyek bijan li wan bidet. Bêguman hemû tiştê di asmana û erdê de yê Xwedê ye. Bêguman Xwedê dizanît hûn di çi rewşekê de ne. Di ew roja ku hemû dê bizwirine bal Xwedê. Xwedê dê wan agahdar biket ku ewan çi kiribû. Xwedê zanista li ser hemû tişta heye.